Yekemîn raporta peyamnêra me ya nû li Şamê Solîn Mihemed Emîn em ê di vê bultenê de ji we re pêşkêş bikin. Raport behsa geştên ezmanî dike bi taybetî di navbera Hewlêr, Şam û welatên din de. Rêveberê Balafirxaneya Şamê Enes Fellûh ji Rûdawê re behsa wan geştên ezmanî û pirsgirêkên ku hene dike. Her wiha vegera xelkê Sûriyê piştî rûxandina rejîma Esed êdî dest pê kiriye û ji beşekî di wê raportê de heye. Yek ji wan kesên ku vegeriyaye navê wî Mihran e. Piştî 14 salan vedigere cem bav û dayika xwe. Diya wî hembêz dike, kêfxweş dibe û ji Rûdawê re dibêje, wê bawer nedikir ku ew ê piştî 14 salan careke din kurê xwe bibîne. Piştî ketina rejîma Esed, bi hezaran koçber serdana Sûriyê kirin. Piştî 14 salan ji dûrbûnê, dê û bavê Muhran bawer nedikirin ku ew ê rojekê pêşwaziya kurê xwe bikin. الحمدلله الحمدلله واخيرا يعني بعد فتره يعني 14 سنه. Şikir ji Xwedê re piştî 14 salan ji gurbetê em serbilind vegeriyane welatê xwe. Dayika min bawer nedikir ku ez vegerim. Tevgera Balafirxaneya Dîmeşqê 20 ji sedî zêde bûye ku ji çend welatên Erebî û biyanî rojane nêzî 10 geştên fermî digihêjin balafirxaneyê. Li gorî rêveberiya balafirxaneyê niha tenê şeş balafir kar dikin. حاليا في تعاون في مجال الطيران بين Niha hevahengî di warê firokevaniyê de li gel dostên me yên Tirk de heye. Hin çaksazî û lêkolîn tên kirin, hin amadekarî bo balafirgehê tên kirin. في تجهيزات المطار. Ev alîkariyên ku ji bo we hatine tenê alîkariyên teknîkî ne yan jî alîkariyên madî û pêşkêşkirina firokeyan e. لا حاليا Niha tenê alîkarî fenî ne, dibe di pêşerojê tiştekî din hebin. Geştên di navbera Dîmeşq Bexdad û Dîmeşq û Hewlêrê de piştî ketina rejîma Esed heyama mehekê dewam kirin. Lê niha rawestiyane û danûstandin hene ku hemahengî û sîstem werê avakirin ji bo careke din geştên ezmanî dest pê bibin. Her wiha derbarê geştên di navbera Qamişlo û Dîmeşqê de ku ev sê meh rawestiyane. Çavdêr bawer dikin ku ev yek girêdayî rewşa siyasî û lihevhatinên di navbera rêveberiya xweser û hikûmeta Sûriyê de ye. Bi sed milyonan pere û hejmarek balafirên nû ji vê balafirxaneyê re pêwîst in da ku careke din bi awayekî çalak dest bi kar bike. Ev yek jî hikûmeta nû heta niha nikare dabîn bike û tenê biriya alîkariyan kar tê kirin. Ji balafirxaneya Dîmeşqê a navdewletî Solîn Mihemed Emîn, Rûdaw.